ji aliyê Dem Partiyê ve şandeya İmraliyê ve trafîkekê gelek zêde hebû. Endamê şandeya İmraliyê yê Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partiyê Pervîn Boldan û Mithat Sincar li gel Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan hevdîtin pêkanî. Hevdîtin ji çapemeniyê re girtî dest pê kir. Serokê Mîtê İbrahim Kalın û Serokwekîlê Giştî yê AKP Efkan Ala jî di hevdîtinê de cihê xwe girtin. Pervîn Boldan beriya hevdîtina bi Erdogan re daxuyaniyek da û got hevdîtin wê dîrokê be ji ber ku ADP ve jû dikeve qonaxekê nû. Di vê qonaxa nû de pêdivî bi danûstandirên nêrînan heye. Lewma îro em ê van hemûyan bi birêz serokkomar û şandeya wê re baxivin û nîqaş bikin. Ji bo axaftina gavên şênber jî hate nîqaşkirin çêkirina îstaşyerekê giring e. Beriya hevdîtina li gel Erdogan, heyeta İmraliya Dem Partiyê li navenda giştiya partiyê bi hevserokên Dem Partiyê Tuncer Bakiran û Tulay Hatimoğlu re jî hevdîtin kirin. Civîn wê derê jî ji çapemeniyê re giştî agirtî pêk hat.